Para Jesus aquela bonita salva. De ka em xêrhatina hebûna Xwedan bikin di nav me de, dildarên min, ku em bi hev re bicivin careke din ji bo xelekeke din ji bernameya baweriyê tiştekî gelekî newaze ye. Ew ên ku li me temaşe dikin li her dera cîhanê, li Brazîlê an li welatên din, ez rica dikim bi me re bimînin. Xudan yê jiyana we pîroz bike. Nameyek min heye yeke taybet ji bo jiyana we û ew di nameya Pawlos de ya duwemîn ji Tîmoteus re ew di beşa diduwan de û em ê ana bixwînin û piştî wê em ê bi hev re dua bikin, duaya baweriyê. Em dizanin dildarno bê bawerî tu carî em nikarin Xweda razî bikin û her cara ku em dua dikin, Hêza Xwedan kar dike û mucîzat çêdike û ayeta û mucîzat gelek çêkirin û ew tiştê ku Xwedê di vê xebatê de bike û her tim ev tişt kir û qet ti carî nasekinê ser vî tiştî henê. Ez hazir bûm dora çar sal, 40 salî û min bi gotina Xwedê waze da û ti rojek derbas nebû bêyî ku mucîzata Xwedê û rûmeta wî çêbibe. Di hizûra Xudan de nekirina şerê bêja yên ku dibe sedema têkçûna yên ku dibihîzin û xeynî wê tu qenciyê wê nîne li wan temî bike û van tiştan di bîra wan de bîne, tiştekî xerab e. Û Pûlis ev tiştê hanê şîret li wanan kir û got, Tîmoteus gerek e tu van tişta bînê bîra xwe yê ku berê min ji we re nivîsand. Dema me tune ye ku em wa ayeta bixwînin lê hûn dikarin di demeke din de bixwînin. Tiştê gelekî qenc ê ku li vir dibêjê ew e ku gerek e ti carî hûn şer bi hev re nekin li ser wan gotina di navbera hev de ji ber ku tu fêda wê ne tune ye. Dibe ku di rojekê ji rojan de hûn bi mirovên xwe re bicivin û şerek di navbera we de çêbibe. Di Di wê demê de ji dev wî tiştî berda. Pûlis dibêje, Şer li ser gotina ti carî fêdê ji kesekî re nayînê. Gerek e em tenê ê Xwedê dixwazê em tenê wan biaxivin û em ji Xwedan bixwazin ku zanyariyê bidê me. Hûn çi dixwazin zanîbin? Çawa em dikarin di hebûna Xwedê de bisekinin? Çawa em dikarin pîroz bibin? Ku em ketin şerekê de ser gotinan, bi ser ku mirov mikur hatin ku ew bin ew ser neketin, Ew ne awaya ku Xwedan di jiyana me de kar bike, eyn ew şaştiya hanê her tim di ketinê de. Û Pûlis got, Di hizûra Xwedan de nekirina şerê bêje yên ku dibe sedema têkçûna yên ku dibihîzin û xeynî wê tu qenciya wê nîne li wan temî bike û van tiştan di bîra wan de bîne. Û Tîmoteus berdewam kir û got, Gotina rastiyê bi rastî bi kar bîne û bona ku tu xwe ji Xwedê re wekî karkerekî meqbûl û rûspî pêşkêş bikî, xîretê bike. Ev nameyek ji min û we re ye, gerek e em her tim xwe bihijdîn, em bijdînin û ji bo ku em wek karkerekî meqbûl ji Xwedê re diyar bikin. Û ew kesê ê ku cihên wayî bilind hene, ew dixwazin ku mirova bindest bikin. Tu çi dixwazî bêjî bijîskwarêz? Ez dixwazim wan tiştê ku Xwedê daye me ez dixwazim fêm bikim û jiyana xwe cuda bikim li ser van ragihandinê hanê ji ber ku ev riya rastî ye ji bo pîrozkirina jiyana me û em hêza Xwedan û nemeta wî em pê kar bikin. Heger hûn wisa bi kar bînin hûn şehadeke gelekî qenc bi kar tînin û mirov dikarin ku her tiştê bixwazin bêjin. Lê dostên min Xwedan mucîzeteke mezin di jiyana me de kir. Her kes dikare wê bibîne û em dizanin ku bi hêsanî tu rewş tune ye ku xeyrî wilo bê. Xwedan naxwaze ku hûn herin û parsê bikin. Xwedan dixwaze ku her mirovek fêr bibe ku em gotina rastiyê em belav bikin bi rengekî rastî û ew şûrê rewanî ye. Gotina Xwedê şûr e. Ku hûn fêr bibin ku hûn vê gotina Xwedê hûn bi kar bînin, tu êrîşên Îblîsê ser jiyana we û malbatên we tune bê. Ji ber ku hûn ê bilind bibin, hûn ê dest pê bikin ku emrê Xwedan bi navê Xwedan Îsa Mesîh bidin û ew ê vegerê, Îblîsê vegerê û birevê. Ku we emir di destpêkê de da û bawer nekir ku wê çêbibe, lê hega hûn fêrbûn gotina rastiyê bi rastî bêjin hûn ê karîbin ku alîkariya mirovan bikin. Mirovên ku tu fikra wana li ser wê rewşa xerab tune ye a ku wê bi ser wa de bê, ji ber ku ew mirovên ku rihên xerab wa bindest dikin, ew nizanin û jiyana wa gelekî xerab e û temam dike Bûlis. Lê belê ji gotinên min dar û vala ve birava, ji ber ku yên bi vana bikevin dê bi bêxwedîbûnê de hîn jî pêş ve biçin. Ev tişt gerek em xwe jê dûr bikin, ew e ku em qerfê xwe bi yên din bikin û bi olê din bikin. Wisa mekin tu carî. Ew mirov jiyana xwe cuda kirin ji bo wê olê. Ser ku em zanîbin ew tişt ne şaş e, ew tişt şaş e. Tenê rastiyê bêjin. Dema ku ew mirov fêm bikin ku Îsa Mesîh ew çêtir e, ew ê ji dev ola xwe berdin. Hûn nikarin berî Xweda tiştekê bikin an biryarekê bi zorê bidin. Îsa ew rêberiya me dike û ew şivanê me qenc e û tiştê ku gerek em bikin ew e ku em rastiyê bidin. Û heger me gotinên pûç dan, ew gotinên yê xerab gerek e em xwe jê dûr bikin. Her mirovekî rêz û hurmetê ji wa re bigirin. Ser ku rewşa we xerab bê jî, gerek em zanîbin ew gelekî bi hewceyî Xwedê ne û ew qet xelas nabin û ji wê kortika ku ji xwe re kolane dernakin. Herin ayeta 21ê, Niha ger kesek xwe ji van tiştan safî bike, dê bibe feraxek li gor armancên bi rûmet hatiye pîrozkirin, ji efendiyê xwe re bi fêde û amadeyî her karê Qenc e. Dema ku em firaxeke paqij bin, safî bin, Xweda yê zêrekî têkê hundirê me de û ew Rihê Pîroz e. Wê dem werê ew e ku hûn ê bi hewceyê wê Mesîhê ji Xwedê ya bin. Yê dem werê ku her mirovek eynîn wek rojê bê û wek barana ku bi ser her mirovekî de tê. Yê demek werê ku astengîk li ber we bê, An jî hûn ê mirovekî ji merivê xwe lwaxin, gerek hûn hazir bin, hûn firaxek ji kerametê re bin, ji rêz û hurmetê re bin, gereke hûn xwe safî bikin, hûn ji ruhê Xwedan re amade bikin. Heger hûn wisa nekin, Îblîsê werê we êrîşî we bike û hûn ê ne bi serketî bin. Mirovin hene wisa kirin. Niha ger kesek xwe ji van tiştan safî bike, dê bibe feraxek li gor armancên bi rûmet hatiye pîrozkirin ji efendiyê xwe re bi fêde û û amadeyî her karê qenc e. Gereke hûn qenc bin. Gereke Xweda ji Xweda dixwaze ku we bi kar bînê. Ev Xwedayê ku erd û ezman afirandiye, ev Xwedayê hêzdar, Ew ê ku em bi vê aqilê xwe em nikarin hêza wîna em fêm bikin. Ev Xweda dixwaze ku jiyana we bi kar bike, dixwaze jiyana we alaveke qenc bike. Xwedan dixwaze ku jiyaneke pîroz berdewam bike, dixwaze ku jiyana me pîroz bike. Ew ê her tim heta bêdawiyê we pîroz bike. Niha ger kesek xwe ji van tiştan safî bike, dê bibe feraxek li gor armancê bi rûmet hatiye pîrozkirin, ji efendiyê xwe re bi fêde û amadeyî her karê qenc e. Hemû karê qenc ê ku em dikin di Xudan Îsa Mesîh de dildar in û yê qet winda nebin. Lê her tim yê bêne bibîranîn wê qezenciyeke mezin ji me re bênê di roja dawî de û heta dawiyê. Û wisa Xudan dixwaze ku hûn feraxek bi rûmet bin û feraxek ji bo hurmetê. Çima? Ji bo ku em bi temametî amade bin ji her karekî qenc re. Heger hûn dixwazin feraxa bi rûmet bin ji Xudan re gereka hûn jiyana xwe safî bikin ji her xerabiyekê. Heger we jiyana xwe safî nekin ê hûn ê ne feraxeke bi rûmet bin. Hûn ê ne amade bin ji her karekî qenc re. Birayê min î hêja, xwişka min î hêja, malbata me an jî mirovên me, cihê ku em tê de ne, welatê me, ew di xerabiyê de ne. Eyn wek ku ji me re hatiye gotin û eyn bi wî rengê ku me veguhizand ji we re. Serê xwe daxînin û çavê xwe damirînin. Bavê min, spas ji bo van gotinê bi hêz ê ku dilê me tije kir. Ê ku me tije kir ji şabûneke mezin. Û ev dihêlê ku hey Xwedan em bi ser kevin li ser her rihên xerab û hêzayê xerab. Bavê min alîkariya ku em bi hewceyê wê ne ew di hundirê me de ye. Û dema ku dem tê we dema hewcedariyê em dikarin wê hêza ku te dayî me bikar bînin ji bo ku tu jiyana me pîroz bikê an jiyana dildarên me an jiyana yên hewîrdora me alîkariya me bike ji bo ku em her tim amade bin ji her karekî qenc re alîkariya me bike ji bo ku tu me bikar bînî di nav destê xwe de. Hene yê ku bi hewceyî te nehî Xudan alîkariya wa bike ku biryaran bistîne, ew dixwazin ku tu rêberiya wa bikê. Wê rêberiyê bide wa bi navê Xudan Îsa, Xudan yê we pîroz bike, we şefa bike, we azad bike ji bo rêz û hurmeta xwe. Amîn. Dekan veguhezin parçê pirs û bersîvan. Ma gelo Îblîs kare zarokeke biçûk bixapîne? Di Încîla Murqus de beşa niha eyn wek vê tiştê hanê heye, zarokek ku ji Îblîs ve hatiye girtin û nexweşiyek wî hebû û eyn wek wêna di van rojê me de jî heye û wek wêna gelek dîtin. Gereka em van rewanên ha cuda bikin. Ez ê ji ser hena ji we re bêjim mînakeke, dema ku dua dikir ji Xudan re ji ber ku ew nema karîbû ku tehmûl bike rewşa ku tê de bû ji ber ku nikarîbû zaroka bînê bi hijdîn dua kir û gotin qey yê yê kahîn got qey ew serxweş e û gotê te ji vir derkeve. Got serwerê min min venedixwar, ez qet vî tiştî di mala Xudan de nakin, lê ev êşa di hundirê min de, ev êşe di hundira min de ye û ez gelekî hatime îhanetkirin ji ber ku zaroka nayînim, ez dixwazim zarokekî bînim û ez min got ez ê wîna diyarî Xudan bikim. Û wê demê yê kahîn fêm kir ku ew ne serxweş bû wê pîroz kir. Samûîl anî û wîna kir perestegehê de û ew li wir ma û ew zarokekî piçûçik bû û Samûîl mezin bû li wê derê û zarok ne dijî anîn hena û bi rengekî din dildar no mirovin hene yê ku dinalin dema ku zarok dest pê kir ku gotinên ne qenc biaxivê ne ku ew di bin destê îblîs de ye lê ew mirovê ku Cudakirin ji Xweda ve cem wana heye wê demê dikarin ku kêf bikin de kam anha veguhezin parçê diduwan. Bijîşk Suarez, Ji demekê dirêj ez Încîlî bûm. Ez gotina Xwedê nas dikim û ez tava xwe didim ku ez gotinê Xwedê bêtir nas bikim. Û di jiyana xwe yê ruhanî de min astengiyek derbas kir. Û min nizanîbû ez çi bikim jî. Ez gelekî westiya bûm jî. Û min xewnê nebaş dîtin û tiştin nebaş ji min re çêbûn, ez gelekî tirseke mezin dihisiya. Û min ji hevalê xwe yê dêrê dixwestin ku ji min re dua bikin. Û ji min re dua dikirin ji bo Îblîs dest min biqere. Aliyê min dikir. Ku tu di dêrê de bê û tu xwe bidê xuyakirin ku te miroveke ji dêra mizgînî, ev rengek e, an jî ku tu xwe mirovekî ku bi rastî li paş Xwedê diçê û gotina Xwedê tenfîz dikê, ev tiştekî dî ye. Tiştê ku te kir, te gotin, ew wek Karekî ji Îblîs e û Îblîs bi te dileyizê û tu bi wî re tu dileyizê û bi planên wî re yê xerab tu dileyizê û mirovin hene wisa dikin û tu biryarêkî biryareke rastî nastînin. Here dêrê. Te got te hewl kir ku fêr bibê û şîreta fêr bibê. Lê tu ne bi hewceyî ku tu fêrî wesiyetên dêrê bikî. Tu carî wesiyetên dêrê fêdê li me nakin. Gerek e tu tiştê ji gotina Xweda tu fêm dikê, gerek e tu wê bikî. Heger te fêm kir ku tu çawa dikarî dua bikî, Xwedan yê diyarî te bike ku tu bi hewceyî çi. Dibe ku mesele ne girêdayî we ku bi kesekî ku Îblîs ji te derxînê. Û dibe ku tu ne ji aliyê Îblîs ve hatiye bindestkirin. Gerek e tu bi aliyê gotina Xwedê ve herî. Heke hûn îtaeta gotina Xwedê dikin dildar in û hûn ê firaxeke bi rûmet bin û hûn ê ji aliyê Xwedan ve bi kar bên û Xwedan wê gelekî we pîroz bike. Careke din ez ê vê ayetê bixwînim. Niha ger kesek xwe ji van tiştan safî bike, dê bibe firaxek li gor armancên bi rûmet hatiye pîrozkirin, ji efendiyê xwe re bi fêde û amade ye her karê qenc. Qenc xwe pîroz bikin û meyzên ka çi astengî bû di jiyana we de. Ya Xudan ez gelekî bi hewce me ku ji van tişta safî bibim. Fikrên xwe yî xerab dûr bikin, tobe bikin ser wan rewşên xerab û şehwetên ku di dilê we de bûn, her tiştê ê ku Xweda razî nake. Niha ger kesek xwe ji van tiştan safî bike, dê bibe feraxek li gor armancê bi rûmet hatiye pîrozkirin ji efendiyê xwe re bi fêde û amadeyî her karê qenc e. Lewma alîkariya Xwedan bixwazin ji bo ku hûn safî bibin ji van tiştan. A niha bihêlin ku em bisekinin dua bikin bi navê Xwedan Îsa. Ez dixwazim hûn çavê xwe bigirin û hûn fikrê xwe ber bi Xwedê ve rakin. Xwedê bê fêde ne bi we re neaxifî. Xwedan dixwazê karekî mezin di jiyana we de bike. Dema ku em tiştekî fêr dibin ji gotinê, dema ku Xwedan tiştekî diyar dike ji gotinê ji me re, em dikarin di wê demê de em ragihînin ku ev e daxwaziya Xwedê. Ey Xwedan em yek in bi hev re di duayê de. Gelek hene bi hewceyî azadiyeke rastî ne. Bi hewceyî şefayê ne. Bi hewceyî lêborînê ne. Bi hewceyî ragihandineke mezin in ji te hey Xwedan. Û ji bo vê sedemê dibêjin were hey Xwedan ji bo te alîkariya min bikê û jiyana min biguherînê, bi temametî biguherîne. Ez ji te dixwazim tu dakevê û tu jiyana wan mirova safî bikê. Dixwazin ku feraxeke bi rûmet bin. Dixwazin ku tu wa bi kar bikê, bi kar bînê di nav destê xwe de. Ya Xwedan ew dixwazin daxwaziya te bi cî bînin. Dixwazin ku tu wa ji her karekê qenc re bi kar bînê yê ku te berê amade kirine ji bo ku pê rabin. Gelek hene ê ku dinalin di vê demê de. Mirovek heye dinalê li vê derê ji aliyê çepê di serê wî de. Ev êş nikarê tehmûl bike. Wî dest bidiyê wî şefa bike aniha. Ne xeme go astengî di ku derê de bê. Ne xeme go çi qasî xerab e. Tu hê Xwedayekî hêzdar î. Hêza te heye go tu mucîzeta di jiyana wa de çêbikê. Ey Xwedan, kar bike di jiyana min de. An mirovekî din ê go dua dike bi te re di vê demê de. Ew mirovên ku aniha dua dikin. Wek go ew parçek in ji leşkerên gelekî mezin de ne. Ew leşkerên te ne hey Xudan, karê te dikin, hêza duayê bi kar tînin, bi me re dua dikin mirovên anha û bangî te dikim serkin qîrîn, baweriya xwe bi wan ve dikim yek. Bi wan kesê ê ku dua dikin li malê û bi hewceyî ku tu derbas bibî jiyana wan. Hûn bi hewceyî dengê Xweda bibîsin. Hûn bi hewceyî ku hûn hest bikin bi hêza Xwedê ku derdadikeve ser jiyana we. Ev ew dem Xwedan da ket û dest da jiyana we. Xwedan anha kar dike. Xwedan yê karekî mezin bike di jiyana we de. Bavê min, ez baweriya xwe bi baweriya wa ve dikim yek û vaye ez anha hêza yê şerxwaz dişkînim a ku jiyana wa bendest dike û ez ê ji dijmin bixwazim ku anha derkeve bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Ez naxwazim hey Îblîs, ez emir didim te û gerek e tu îtaetê bikî bi navê Xudan Îsa Mesîh. Alîkariya me bi navê Xudan e û bi vî navî em hemû hêza yê şerxwaz dişkînim û berdidinê bi navê Xudan Îsa Mesîh.